Rojbaş Kürdistaniyên hêja vê hefteyên bi mijarek nû dîsa bi hev re ne. Temaşevanên hêja mijara me ya vê heftê êrişên vê taliyê Kurdên ku li Tirkiyê dijîn. Niha ez ê vegerim alî stûdyoyê û mîvanê xwe bûye bidim naskirin. Sê mîvanê min ê rêzdar heye. Ez ê ji rêzê dest pê bikim. Rêzdar Mehmed Emîn Axtar, rêzdar Axtar parêzger e, serokê berê Baroya Diyarbekirê ye. Bi dozên siyasî tê naskirin. Di civata Kurda kesekî naskirî ye. Kekemîn tu bi xêr hatiyî. Mîvanê min ê duyem rêzdar Sedat Yurttaş e. Rêzdar Yurttaş parêzer e. Parlamenterê berê yê DP ye. Rêzdar Yurttaş pir alî ye û nivîskar e. Ew jî di civata Kurda kesekî keseyetekî naskirî ye. Kek Sedat tu bi xêr hatiyî. Ser çavan navxêrê de. Mîvanê min î sêyem rêzdar Mehmed Salih Qilic Aslan e. Serokê şaxa Sêrtiyê Komala Mahpê Mirova ye. Di aynî wextê de endamê Komîta Rêvebir ya Komela Mahpê Mirova ya İHADê ye em bêjin ku temaşevanê me fehm bikin. Rêzdar Qilic Aslan siyasetmedar e û tekoşerê doza azadî ye. Kek Salih tu jî bi xêr hatiyî. Navroş xêr, sabî, spas, silav û hime ji bo we teva. Eger tu îtirazek we tune be ji alî naskirinê em dest bi bernama xwe bikin. Bawer dikim gorî nasnama we me we da naskirin. Beşdarên hêja wek ku me got em bibin mijara me ya vê heftê êrişên vê taliyê li ser em bibin Kurdên ku li Tirkiyê dijîn. Ez ê bi çend bûyeran ji bela ku hûn karibin dîtin û fikr û ramanê xwe bêjin ez ê behsa wan bikim. Gelek bûyer çêbûne lê sê bûyerên aktûel ez ê ji we bibin. Bûyera yekemîn em bibin li Sakaryayê pêk hat. Li wir em bibin karkerên Kurda rastî êrişekî hovane bûn. Em bibin êrişî ew dijatperest û faşîstên Tirka êrişî malbatekî ji Mêrdînê yê em bibin êrişî ew jinka kirin, jinka Kurd kirin, êrişî gedê wê kirin, êrişî karkera kirin. Bûyera yekem ew ku em bibin ew bûyera di civaka medyayê de gelek hat peydandin. Bûyera duyem li Afyonê pêk hat. Sê karkirên Kurd ku em bibin di înşatê de dixebitin, rastî êrişekî çekdarî hatin. Di ev êrişa de kesek jiyana xwe ji dest da, du kes birîndar bû. Bûyera sêyem jî li Edirnê di artêşa Tirkiyê de qewimî efserekî Kurd bi hevalê xwe re wexta dipeyve dibêje xwezîka me perwerda em bibin Kurdî jî bidîta. Ji alî du kesa rastî êrişekî em bibin hovane bû û bi şikilekî wî lînç kirin, pozê wî şikandin. Em bibin ev bûyera jî bi şikilekî di civata Kurda de em bibin vîjdana gelê me milletê me birîndar kir. Çi dibe gelo em bibin çi diqewime Türkiye dîsa dixwaze vegere salên nodî ev bûyerên vî rengî em bibin cenabê we jî em bibin hukuknas siyasetmedarê bi Komela Mahpê Mirova re têkildar çi dibe dîsa Türkiye vedigere ew ê. Hûn dixwazin ez vê pirsê ji Komela Mahpê Mirova ji Kek Salih bipirsin piştî wî bi hukuknasê me û vê bûyerê şîrovek. Kek Salih tu çi dibêje? Tu va ev bûyerana çawa şîrove dike? Fermo Kek Salih. Bila spas, silav û hurmet dîsa ji bo beşdervana her du parêzerên hêja û ji bo guhdarvana. Ev bûyerê îsal qewmên Yozgatê jî par bûyerek wisa çêbû
نه ایریش تصادفی آن فردی بی اما کو کمال ماف مروفا به لده راپورت خود دنویسن و دوشنن اگر و تعقیب کرده راپورت کمال ماف مروفا شاخا استانبول و کوجالی لسر و بویر ساقاریا جی بیاننامه یعنی داخویانی چاپ کرن بلاف کرن ما تواجه بلاف کرن ابانا گردای یعنی نه فردی نما بود گردای سیستمی نه سیستمی که داگرکاری جبره ده دما اب کمار هاتی آوا کرن حتی وقت بونها بوی شوی لسر گلن آنادول دجین بنگه خواه اوام کرتاسی و هات کام بیجن اگر روزانه رایدارن دولت بلند سیاستمدار اقتدار پارتی مخالف بیجن یک اول yani یک al, یک devlet, یک millet, یک devlet ve bir hangi برنامه خود و پروپاگاندا خود سیاست بمشینن بنگه دولت جی سروی اساسیه هج جی دبیجن ترکیه و ترکانه افته مانه کو گلندی تنه انکار کرن اگر دفکی بیجن جی کرد، لاس، چرکز، عرب غیر مسلم نواجی بدن لی بینگاه خود انکار کرنا و ملتانه انکار کرنا مافی و ملتانه پرورده سیستم سروی اساسیه پرورده دبستان پولیس و آلشکری سروی اساسیه پرورده سرطای حیاب بچه انیورسیتا سروی اساسیه و لیدجی ام اصا مسئله küçük نرینن هاتیه سر زمان سکنند یا محلندن زمان yani asimilasyon zaman hatiye sekrandın nadxazın یک zaman jî derexin belki rojane propagandaya xwe nabêjin yek zaman lê pratikê de emelî li ser viya sekin êdî Kurdê me metropola van derece gerek bajarê me naxazin hatta cesaret nakin bi telefona da yani ne hemî kes tabii ki bi telefona da otobusa da ser şer'a an metro nava işte naxazin Kurdî jî biaxivin lewre ev êrişin hene êrişê hovane ne nijadperestî ne ırkçî ne ve wana neferdî ne ez nihat karim wisa bêjim yani bingê xweş sîstemê li nuqteyê dî bêjim yani ev netine Türkiye heye ev İranê jî heye yani devletê mezhebî ırkçî ne yani şivenin iktidar vî rengê rojane devleta İranê dihan Kurd idam dike têxi zindana de qolbera dikutiye hemê ew werin ser mijara xwe ya Bakurê Kurdistanê li gorî nîrxandina cenabê te tiştê ku me fehm kir tu dibê ev êrişana êrişên sîstematîkê êrişekî ya kesayetan ne bi sîstem ji alî dewletê ve tê organîze kirin ez vegerim alî rêzdar Emîn Axtar kek Emîn ew gudarî kir me kek Salih gudarî kir tu çi dibêje ji bo ev bûyerên vê talî ku li Tirkiyeyê diqewime û em bibên bi rastî jî di civata Kurda de ev tişta dibe sedema metirsiyê gelek kes em bibên ditirsin êdî em zanin em bibên hişmendiya vê dewletê li ser siyaseta asimilasyonê ser siyaseta înkarê ye ser siyaseta tirs afirandinê ye hûn çi difikirin ya gelo dîsa Tirkiye ew em bibên siyaseta xwe yê ew ê diguherîna dîsa ber bi salên nodî ve diçe hûn çawa şîrove dikin ev êrişana
کو پاروناک یاد کسی را کلتی خوازن جد دستداری کلتی زانن که گو جد دستداری کلت تجاری نابن خودی مافی خو مافی وان تمینات مافی وان işine biz bezdan devlet ki avakılma devleta Türkiye ki destdari avi servan nihatiye yek şey yek zamanı biraz beşem eviye nizatperesti jali devlet evate afram hem de perveriye da dibistana da yaptı ve o hem de siyasete rojane de veya tebi karani İrovi koşar gaba dijwar ve çarari Kürdistan'ı problemi goten kole o Türkiye elbette kol hember ve nişandı da eviyad ali evkede jali çapameniye va o jali siyaseta zamanında siyaset mazarı Türk o bravrin Türk zamanı vardı ki nijatperesti dedi kavre şavid bile mesela benim zamanı Kürdiye haftana zamanı Kürdici ve ko desabetine destdariye ve bile değişmendiye hemelatiye de şu sabah. Yek şey ve diyeci nav hemelatiye Türk da Türk ho serdesi gelerek adbin. Frasika ve şey abingave ho serdesi bine zamanı serdesi çanda serdesi devlet tahmin ediyor. Ez de sıradarım diyor. Kesinlikle lazım ki bu bana cuma hizmet edin. Cuma ne be? Cuma ne ki bana erişatın. Jali dindacı iki kez ve işmendiye bahve neka ki berjevendiye koy neka bakatin. Em beni ki karkeren Kürt ka sakare de khabitir. Kese go khodi kare na fazla hakkı var mı da var? Biçavit ki Kürdistan'ya ve khat peş ve bedre velatımına eriştirmelidir meşhur. Lebele ev kese go erişetini servan. Motivasyona ve cebe destdariyeti. Yani em destdar jber ve ki cem serbestim bana bindesem yani. Gava go denge khub bekir emam denge olfatsi. Jali ki biaviti. Jali de kadaji. Gava go ver destdar be. Merv kare hüküm işi bir de. Çaba hüküm de. Ve dadge hüküm de. Karar de ceza ke ziki be ziki de ka mafi bin pe ke kada ka ke jara yani tişe var. Karar de bir abi. Eviyaji pişap gava khud de destdariya vi khult ke. Kesin Türk bir çabe khud bile. Demek ki Ali ki destdari çabecim khoyakında destdari ek şey koyda koyadı ki de daraze da koyadı ki mahkeme dadgah da koyadı ki demek ki dadgah min ceza nake böyle bavariye dahi van erişey demek ki hemen van erişey be ceza kırınca öyle şöyle ki bir cesaret gizli de izlek lomam demecin ki em mesele ki civaki tenini ne? Mesele politik, ideolojik ve jali devlet eva tepkarani. Şöyle ki gava nerine devlet ne guare ki kısa koyat ki ne guare ne bu mesele iro o sale notiye. Demdema da devlet camna daha ziyade toleransa ve mecin sare de hazaru pişiste hazaru naha şunda. Da hazaru naha hatta mecin de hazaru fazla. Döy demeyiz de çempe vajoşu. Buna mecbur çareser kirli. Müzakere çeybun, civak şöyle hatta amede kirim, tişene kapı, ilk peşbeşun çeybun ne goçene. Bu böyle değişmendiyem gel, a esası bir haviye. Ez de seledarım, kesinlikle bindesemine. Tişekile kabız bak minaki, teyze gerekçe evci rastlayın. Gavam döcünem Kürdüm, Türkiye becinde olsun o da insan. Evci insan edir. Van kesa, ev kesi godben, ev dayık, ev babık, vana mazar kaperverdet. او زرکو کو پرورده کی اریشاتین او زرکو کو پرورده کرنا avana yo le dadgah hüküm dedin. Rijene ka polisin yani zor desevanda zor ev kartine. Böyle ki gava gohşmendim tamamı viyavi be hember van erişe nijat peresi lehember ve çiftçi teminat ki namine. O vere teknadını yazı go paşo. gelek spas kemin em naha devam bikin ez vegerim Ali kek Sedat bira kek Sedat ji divi wari de fikri xwe bêjî kek Sedat cenabê te yek ji em bibên maxdûrên
êrişên bi vî rengî hûn jî demekî em bibên bi şekilekî di civata Tirkiyê di medya Tirkiyê de wekî gotinekî ew ê hûn we lînç kirin em bibên ev hişmendiya dewleta Tirkiyê ji berê de vî şeklî didome. Serbûyera vê taliyê fikrê we çi ye Kek Sedat? Cenabê we kanê bi temaşevanê me re parve bike? Bi rastî ev yani meselekî pir berfireh he û yek bersivek tenê jî tune ye. Yani aliyekî wî civakî ye, aliyekî wî dîrokî ye, çandî ye, zimanî ye, desthilatdarî ye, têkiliya rojhilata navîn e, nêzîkbûna partiya ye, çapemenî ye, medya ye, yani giş tesîrê li ser vê meselê dike. Lê di bingeha vîya da biya min bêceza nebûnin heye, yani bêcezayî heye. Gava hinek suç tên kirin ew sucana ya bi têra xwe lê nayê pirsîn, ya nayê mahkeme kirin, ya nayê ceza kirin, ya jî dawiyê bi awayekî tê filitandin. Yani ev zanîn, ev bingeh bi rastî vê çanda lîncê, çanda êrişê, çanda biçûkdîyîna zimanê Kurdî, biçûkdîyîna Kurdan, êrişê li ber wa hindikayî dîtin, va hestana li civatê ciyê ku kêm bike zêde dike. Yani ji ber vê yekê sîstematîka Tirkiye divê bêguhertin. Çawa bêguhertin? Yani mesela em bêjin ev êrîşana bûn min ne ji Serokkomar, ne jî ji kesên ku wa desthilatdariyê civata Tirk lê gudarî dike, pir wa bertekên xurt, pir daxuyaniyên xurt, pir li ser meselê sekinîn me nedî. Yani ser qisê walîtiyê ku bûyêr lê diqewimîn daxuyaniyek didin, daxuyanî nenastin. Li wêrê hinek çewtî têde hene, kêmanî têde hene, dixwazin serê meselê zêdetir bigirin, an tew meselê bidin aliyekîn, din meselekî didin derxin pêş. Yani ji ber ya jî gava tê mahkeme kirin, mesela ew mesela divê tu ji Sûriyê ya Kurdî û dura divê ez Kurdim, tu ji xwe ji Kurdan nefret dikim, çeka xwe derdixe û berdide dura dimire. Yani li wêrê mesela savcî gava dozê amade dike, gava mütala xwe hazir dike, qala Kurdayekî nake, wî ji wêrê dixîne. Yani ji alîkî dikare meriv bêje ku ka ji bo ku zêde vê meselê ji rojê vê negre, belkî heye ciyekî were fehm kirin, lê ne çapemenî, ne raya giştî, ne jî saziyên sivîl di vê meselê de bi têra xwe helwestekî nagirin. Yani çend roberê bernameyek hebû li wêrê jî yekî hem fikrê xwe İslam, hem jî li wêrê têkiliyê wî xurt bûn, gomek em kêm tev digerin. Yani em dikarin mesela bi tevahî bangawaziyekî bikin, lê me nekir heya xwe, yani heya xwe jî nekirin. Ji ber wê yekê jî kesên ku ev 100 salin xwemîna serdesta dibînin, Kurda kêm dibînin, bi ziman kêm dibînin, bi tevgert kêm dibînin û ji aliyekî din jî mafxwestina wî, tekoşîna wî, tevgera ku li rojhilata navîn çê dibe, wiya jî li hember xwe, li hember dewleta xwe mîna xetereyek mezin dibîne, mîna parçebûnê dibîne, ev jî ji aliyekî din hîn zêdetir mixla wî, hîn zêdetir nefreta wî zêde dike. Yani tu xalên bingehîn divê meselê de henin, yek ceza nebûn, yê dudiya jî sûcên nefretê bikar anînên de raya giştî jî dadiyeh jî bi têra xwe pêşî lê nagirin, ana wa şîrok dibike. Baş Kek Sedat, gelek spas. Niha
gelek cara em bibên piştî ev bûyerana mirov wexta dibîne em bibên waliyên wan ya jî em bibên ji emniyetê daxuyanî tê dayîn dibe ev bûyerana çêne bûye bûyerên şexsî ne bi siyasetê bi kurdbûyînê têkildar ne lê mînakekî ez anka ji kek Emîn bipirsim niha ev aktuel du rojê em bibên li İstanbulê li Üniversiteta Ticaret û beşên dîrokê de mamostayekî em bibên testekî dide du xwendevanê xwe dibêje hûn vî testî bi Kurdî wergerînin ev wergerandina testa bi Kurdî dibe sedema ew kesên ku mamosteyên ku navê wî Bekir Tank e ji kar tê bi dûr xistin ev tê wateya ku em bibên îrada siyasiyê ku Tirkiyê birêve dibe jî divê meselê de em bibên xwedî helwestê dixwaze em bibên gavên em zanin kî di 2009 de gelek gavên erênî hatin avêtin em bên TRT Kurdî em bibên navên bi Kurdî di hilbijartina de em bibên propaganda û hin gavên erênî hat avê wekî ku em bibên ev hikûmeta ev îxtidara ji ew gavên xwe poşmanê gav bi gav em bibên gavê xwe pişûn de davêje em bibên bi dûr vexistina vî Bekir Tank hûn çawa şîrove dikin vîya yani îşareta siyasetekî nû ye kekemîn Usta xwe dike demek ki ev iktidar di salên çûyî da borî da bêjin nava 2009-2015 da alî mesela Kürt da çareserkirina mesela Kürt da gafê xwavêtiye naxwaze bir bîne yani ew demek ki wê dîrokê dîmenê wê dahî hinda dike yani hafızakê xwe xerat kir biya wî bi jêbir girtiye destê xwe wê hafızê hinda dike kesê di wê demê de cî girtibin di wê demê de yani duan roja da bêjin karê rojane govkarane karê normal bawirne em tevtê da ez kek Sedat ez bawerim kek Salih wekî yani kesî got vê wekî da cî girtine gotina xwe gotine xwestinekî got ev mesele çareser bibe hemû yotên darizandin ew tiştê got di wê demê de karê rojane kirine gotina got ji bo çareserkirinê gotine semedê wan gotinê xwe yotên darizandin bêjî xweya dike ki îro ev iktidar dixwaze ki wê demê mesele wê demê di tiştê gafê xwavêtiye temamî hinda bike ji bîr bike yani keve ama cari demek kadar kek Sedat ki go ki birevinin Türkiye embejin serokoma ya cembejin veziri ki dade yani kare navko kesi civan hember van erişa belteki ki Kurt nişan bidana dibu ki bana paş oketna verase cari ne kadar ki herkes de gorako ev kesi go embejin ki afyone karkere go de inşaat edibxebitin erişe wan dike li gor xwe desteledariya Tirka xurt dike bu işmendiye kiriyar dike ama jarî kirêka ez zane ki özede nê ceza kirin ew qehremanekî we nîşanda biya wî xwe dibîne ji ber wê yekê ji ew kesê got em bêjî ew akademîsyenê got li zanîngehê ji xwendekarê xwe re gotinekî bergera Kurdî veya bergerîn vî hawî pirsa Kurdî kiriye got ji karê xwe dest astiyê kişandin ego ji kar destî kişandine li gora zagonê hereket nakin li gora hişmendiya giştî li gor daxwaza devletê yani nirxê devletê prensîbê wê got îro di birêviriyê da ye xweya dike ji me re li gor wê gafa bêtine em bêjin ev 2015 da 2014 da got kar ban neo akademisyen ew biz bawer min di heqî wî de lêpirsîkî nedastek ama îro bi temamî nêrîna devletê gariye devlet bi çavkî nekal mesela Kurdan vê ki tişkî ne mecbûr darê zorê destî daye yani mirov kanı bêje deng
dengê te nayê kekemî. Yani berê digotin Orem carî hatêca internet ev ku problem bu. Der dibêjim yani îro ey ku kesê ku tev digerin em bêjin ki civaka sivîl akek taraf pê ki carî em bêjin saziyên sivîl jî ji vê alî bertekî nîşana da. Hemû heba zanin ki îro nêrîna devletê bî şeklî. Devlet bî şeklî nere. Xwe li wê gorê pozisyona xwe digire. Herkes pozisyona xwe kesê ku desthilatdarî destî wî de birêvebirî destî wî de li gor wê pozisyona xwe digire. Di mesela Kurda da bir ay pozisyon digire. Ji berê yekê jî evkeke ahlakî nîne be. Yani sekneke ahlakî nîne. Lêberê gerek bana werin ev kirin. Ser bana werin nîqaş kirin. Sebebê wê çi ye? Çima doyîn hemkî tişta parasî îro çima bêdengin xwe kar û kor kirine, lal kirine li hember van êrîşa bêdeng xwe dibînin. Ya tenê nîne. Benî tê şekileka minakîneka salkî berê li Sakarya ciwanekî Kurd hat qetil kirin. Sebep şu bu otobüse Diyarbakır yer derseler Kürdi akbi bu. Hatta katılır. Bina ve şerin tosun. Şameli bu. Barame zvedre müdahale dosya ekir. Zvedre gurubeki parizler timi çime dozer dimeşin. Yani çencara çün sakari dozer dimeşin. Do ve haber ki sendeki henki siyaset mezarketinden devre o malbate o kujer malbate kujer hevanine. Tazminat kilana malbate ya de berej malbate ra gotne ki une parezer ki Sakarya biliyor. Malbate Sakarya parezer ki gitye. Parezer çikiriz dani. Proje peşi aniye ki nivise ki nivisan diye daye dalgaya. Gotiye ki dışapemeniye de raya giştiye de bejin ki sebebi katil kirine kuştine ko kurdi akviye. Mesele ki hava katiyan tine ne müvekkilimin yani babe kesiyor gatiye de babe var sen babe var gotiye ki evcin ne diyor baberiye zane münakaşe ki navanda şahsi bir ser münakaşe ki şahsi bir atek. Devlet ne kadar bir avici koyab ki hem tıpkı nava Kurda ve Kurd beraber zanımın ki öyle hem ben erişe nicat peresi ben gava gop Kurdi bağ ve gava bejem Kurdun seriye tek o ki edirne gotiye ki hem bu zamanı ko perverde buna erişe kovana atı servi. Kesi ko tuvan erişe kretijuan bu persiste beji Kurd ko zamanı ko perverde beben zamanı te de kadar hakirin gelo çizara te hecviyatı je beji nikare besvatırdır ko. Mesela ne var şu? Veya siyasete ki ideolojik ki kırna sere hem velatiye ko ama velatiye lugora ve tezgar. Mesela da gava ko ben ne ko her sikina ben. Mesela çiye çara ve mesele çiye go dve şekli desiradarı gava go bu meşe çara seri dve meselesine divna ve pergale da çara seri ki aznabin çara seri ki veya çara seri ki tine dve pergale da. باشه که من نها سپاس که سداد نها امزانن کو هشمندیا و دولتی لهولیه اف دولت ام ببین باکور کردستان سیاست اکتمشینه چپی وان ام ببین سوسیال دموکراتی وان ام ببین پیشبروی ام ببین بی دولتیه ترک de mesela Kurda da roşte giş yek dibin u bu yek dengi hareket dikin. Gava de ke kemingo kes reaksiyonek nişanla de kes lember dernake ve ev aliye em bibin mirov dibine em bibin aliye wan. De civata mede em bibin de civata Kurda da jî dibi wari de reaksiyoneki ew tuneye yani em bibin civat hatiye tirsandin bêdengiyek heye li Bakurê Kurdistanê kes dengê xwe nake dest datînin ser şaredariya bêdengî heye Kurd tên em bibin qetilkirin bêdengî heye reaksiyon tune ye sebebê vê yekê çi ye kek Sedat cenabê te karî şîrove bikir yani sebebi pir ferene birastî yani gelek bu yer hene ji ber wê yekê ka ve Kijani lehember kijani bisekne lehember kijani bimeşe lehember kijani tekoşine bide yani gelek kes nikara zare xwe bişine gelek welata bide xwendin zare xwe dişinin leşkeriye reşkeriya fermi a mecburi li wêrê gelek kes zirarê dibîne ji bo ku Kurdî xeber dide an
ji bo ku nasnameyekî wî heye dikare xisarê bibîne, birîndar dibe, lêdanê dixwe, carna dimbirin û ji aliyê dine jî yani em dikarîn îro bêjin ku hîn bi baweriya min hikûmet, devlet mîna 1990 tev nagere. Yani xweşbîniyek heye bû yerê ku diqewimin li hember wana sekinin, xurt nasekinin, daxuyaniyê xurt nadin, civatê ji bo wekheviyê, ji bo biratiyê venaxwînin helwestekî em dizanin ku gava hikûmet bixwaze dikare di her camiyekî de di her em bêjin îniyekî de kare li wêrê waza jî bide ji bo ku civat aliyê xwe ne nejatperest, aliyê xwe ne diş Kurdî bide aliyekî kane li dibistana bike, kane li üniversite bike. Yani mînaka ku gava berê weda camir merşa Kurdî Suruda Türkiye gotiye wergerînin Kurdî. Merşa Xortaniyê gotiye wergerîne Kurdî. Yani li wêrê jî tiştên gelek neteweperest ne serî heya dawî, neteweperestê Tirkiyê xwestiye wergerîne Kurdî. Yani li wêrê jî nakokiyek welê mezin heye ku bi rastî jî welê tê ser mesela Kurdî. Yani heya ku ev politika ku îro tê meşandin, çawa tê meşandin, mesela li hundir kek emî jî qala wî kir, kek salik jî qal kir bi awayekî. Yani ev mesela Kurdî çawa ji bo ku bi aştiyane çareser bibe gav hav avêtin demek ki hêviyek jî di civatê de çêbû, hinek pêşketin jî te bahs kir kek sîraç wek televizyonû, wek em bêjin beşên Kurdî vebûn hîna jî hinek kêm zêde hene. Yani tiştê ku li wêrê qewmên sekinîn bi şûnda çûn, akademisyenê ku hatin girtin, ew hatin avêtin, him li hundir mesela Kurdî rakirin cemedokê, him êriş zêde bûn bi her awayî, him jî di rojhilata navîn de Kurd li kêrê hinekî mav girtin, li hember wî sekinin. Yani mîna ku gelek kesa got li hîvê jî Kurd tiştekî bikin ve Türkiye hemû karê xwe berde êrişê wê rê bikî, hatiye wê astê. Ji ber wê yekê jî divê ev politika dij Kurd bê guhertin bi rastî. Heya ev politika nê guhertin di bîra me de çi heye ji Zîlanê dest pê bike û bu yerê ku li herêmê mirinek çêbûnin, mesela jîtem Qiziltepe, jîtem Cizîr, jîtem nizanim hemû bi ewkê bi beraatê xelas kirin, kesî ji wêrê ceza nexwar, jîtem Ankara. Yani her yekî de dora bîst kesî mirî, revandin, kuştin, işkence hebûn. Yani ew bê ceza bûna cesaretekî pir zêde de xelkê milletê evê ku tên darizandin jî di nava wî xelkî de cî girtinin, cî we heye kifşe raya giştî xuya dikin. Ji ber vê yekê jî yani xweşbîniyek heye li ber êrişa Kurda heya, ev xweşbînî bi dawî nebe. Ha li vira mesela pir satê esasî çend gotin avêjim, Kurd bi rastî divê meselê li giştî mezekin. Bawer dikim bi giştî meze dikin. Yani helwesta ev çel salet di nava tekoşînekî de ne û pir zor û zehmetî dîne malbata ku ne diye kesek û dehan car ne diye tine. Ji ber vê yekê jî ez bawer dikim wext dixwaze ji bo tevgerek wa demokratik û civat carekî din zirarê nebîne. Çünkü zirar kêm nabe, zirar herçî dere zêdetir dibe. Gelek hesaba dike ji bo demekî bînfere werxuya dike. Divê spas kek Sedat kek Salih dengêm tê te. Gelê te. Kek Salih bawer dikim cenabê te di Komîta Rêveberiya Komela Mehdê Mirova de ye. Niha demên vê taliyê gelek bûyer çê dibin. Yani cenabê te jî dişopîne. Em bibên xortekî Kurd li Ankarê kilamekî bi Kurdî gotibû bû sebeba em bibên qetilkirina wî. Taliyê derheqê wî de doz hat vekirin lê tiştên ku di rojnama de hat gotin di wê
پیواژویا دارزاندنê de malbata wî kesî ye bibin bi şiklekî hat tehdîtkirin ku îfada xwe bi şûn de bigire di vî warî de yek vê ev pirse di bûyerên vî rengî de gelo millet serî li we dide hûn di vî warî de wexta tên tehdîtkirin hûn çi xebatê dimeşînin di vî warî de cenabê te kare agahdariyek bidin me. سپاس نا روشا ایرو پیش 5 سالا جدایه او بویرن کتا آنین زمان devlet diçe müdahale dike aile ikna dike bize ifade xwe bugaren bu belki maddi falan işte arikari dedi nizanım ya ejber ve dikkat bikin her du parizer neja bir nokta mühim hukuki anın zaman yani işte yani zaman evana devlet piştavanana ev bu yerin ne ferdine ne kuyeki serxoşa nizanım çibi nikaşı çibi bervi qasil hevdan kir derxistin falan ev ne virengiye yani megu ne bu yerin ferdine piştvana خودیه وان هنه وانا رخستینه سفیل نهینی هنه دزی و اشکری هنه رخستین اشکره هنه وانا نوام نخوازم بدن پارتی و رخستن ناب با ما چند بویره و ساعت چی بو پیش هم بیشن 5 سالا انسان دهاتان درد خواهد گوتان امضا دیکن برنامه هه یعنی هم بیشن آرزوها dilekçe هنن imza diken ne yani cesaret nakin hatta em diçin çend boyer ez bejim mahallede xortek hat kuştin bu böyle polisa nafxada malbata wana kapat girin emjin yeki malbati nas asker de kuştin zavçi biye dibejin intihar kirge tu delili intihar etünne fakat mukhabir malbat bir şekleki de ikna kirin ve doz jivenakin yani. Yani böyle de baroji avukaz jinikarın, parezer jinikarın tiştekin, em jinikarın tiştekin. Yani ravşek vaçi bu ya. Ez hazım nokta ki benim zaman ev bu yerin ne edavine. Mümküne pır xraftır jibibin yani. Mümküne öyle bir şekli komana, komgiri erişe kurda bikin, mahalle kurda bikin. Lazıma yani tedbir mehebin em verexistin bin civake de nava gelde be axaftin estim tiştekit bejim gelo me çıxa xal kurda da kabul kirin me xal çıxal Türka da kabul kirin nake da axıve dibeji ku qizikya me da Türkan me qizikya Türkaniye yani civaktaki va Suriye yani Kürdistan ve Türkiye tu sınırcı tünen yani civak tekil hav bu ya em Ravşa Çukurova zanın ya İstanbul zanın ya Antalya zanın günde bota süreç ya nüfusavi parek İstanbul'a parek Antalya parek Çukurova'ya parek ve bajarı dine sada de mana günde xoda yani ravşek vahayajı durumu vaz'ı pır xatar peşyama hane eğer em partiye kurda Ruşenbire kurda rexistine kurda em serviya nesekinin ve de xare xistin nekin be propaganda ve her şeyi mümküne deme pejde em zararı mazın bivinin ve em nekavın yani berveye ki ام وکو کمالا ما فمروبا وکو شخصی از هر تند بجم لازمه یکمین داخازمه و هلوستمه آشتی خازانه به یعنی هم آشتیه بخازن هم برادچا گلا بدن پیش و هم بجن اف دجمناتیا ناف خلق دا چید به ناف جواکی دا چید به دست سیستمه یعنی برجی و آبی اساس خواه اگرم لیکولیم بکی dema tek parti iktidarı da ravşa daha xarabtır ser kurda abi.
ام نه گر راپورت ما 5 سالام ev buyar kuştuna erişe ser kurda erişe katıl kirna jina tecavüz u taciz u vakt dinditir dizi xarabi bana pir peş ketine bu rapor deme etxazım tene rakama ki bejim sal 2015 yani pişte ku pevajuya aştiyen bejin tek çoğu verenin 5000 zede sal 2020 cüda yani 2015 hatta 2019 5365 kes hatine kuştun 8000 insan jî birîndar bûne tenê ez nimûne kîviya dibêjim ew çend salê pêvajoya aşîtiyê em bêjin her çi nav lê bêkirin bila bêkirin ew pêvajû destkeftûk baş ji bo me Kurda mixabin têk dan têk birin xirav kirin dixwazim bêjin tiştekî wisa tune bê yanî ve encam de bûyerê pir xirav çêbûn Kurdistanê em mesele xendeka û şereketî bajara de û ev daha bitir bilas partî û kesin siyasî vana şirove bikin ez pêşniyar dikim ku raportê Komala Mafê Mirova li ser Cizîrê ser Şirnex ser Sûrê hemû heval bixwînin û herkes bixwîne şirove bike yani. Kek Salih cenabê te behsa du tişta kir. Yek te got em bibên biratiya gela du mesela xendeqa. Niha ev çel salê em bibên tevgera Kurd mesela tekoşîna aşitiyane de mesela pirsgirêkan riya em bibên çareseriyê de her riya diyalogê dipejirîne her bûyî şiklî tevger dike dûr de em bibêj de alî biratiya gelan yani Kurd divê meselê de zêdetir em bibên gavên erînî davên lê em dibînin ku lê dijberên me de mesela biratiya gela de tu gavan bişûn de pêş ve nabê niha divê wexta wî nehatiye ku divê Kurd vegerin mala xwe yani biratiya gela baş e divê bike lê wexta tu her çel salê divê de tu ısrar be û lê êlê hemberî te divî warî de gav navêje divê mirov siyasetekî çawa bimeşîne ya ev ya du diya em bibên hûn bi komela mafê mirovan bîkarî alaqadar ev mesela xendek û barîqata çi bandor danî ser civatê gorî lêkolînê we yani ser mesela xendek û barîqata maddi yekser maddi zarara Kurda pir bû malxirabûn vî yani gelek insana me Şirnex û Cizîrê em naz dikin hûn jî muhaqîq gelek nas kir gotan ya ev şerê bajar xiravkirine ye yani peyvan ev şerê bajar xiravkirina ye yani berê şerê gund xiravkirina bû ev bû şerê bajar xiravkirina yani bêbawerî çêbû pajda kişandin çêbû bêdengî çêbû aniha belkî Komala Mafê Mirova me çend daxuyanî ji derve dane hundir de dane yani esas nahêlin dewlet nahêle em van daxuyaniya jî bidin yani lê belê bejdarbûna welatparêza û demokrata jî pir kêm bûye yani Komala Mafê Mirova xwe yani Kurdistanê de qez bûye heta Tirkiyeyê jî pir qez yani dereceyekî veke Bursayê Samsunê şueba me nîne yani eveke masîk mezin ji bûyî Rûşenbîr ji bûyî demokrata ji bûyî welatparêza mesela min gotî biratiya gela ew meselek îdeolojîk ye bîrdozî ez dibêjim hemû insan jî birayê hevin yani bi rastiya xwe jî ev e bihêla olê jî yani Misirman jî û Kurdê me êzîdî jî dibêjin Rabbul Alemîn manayê xwe pir giring heye yani insan hemîş ademin yani wek din jî bihêla wekû insanek demokrat ez dibêjim hemû xelqin Anatolya navîn û hemû jî esasê xwe de yani birayê hevin yani insanek neslek e ev hovîtiya nava insana de hemûş împaratoriyeta tê şikevin tê niha jî yani ev noktekî min pir mühim e yani gelo niha Türkiye û İran
ne imparatoriyetin yani. Yani eğer Rusya ve Amerika emperyal be u dagirker be yani efçine yani. Yani hinek tahlili nu şuruve nuş boyma siyasetmedarın Kurda ve partiye Kurda lazım. Bir kere Kürt çıkartın temsilcilerin evci yani kaşe yani. Yani evtijiteni kaşkirin çend partiye Kurda yani anaki Kurda temsildiki. Serçe asasite temsil kirin. Yani vana hemini kaşın yani em tane karakar bikin, zarazar bikin, vay Sakarya em kuştun, vay Antalya em kuştun, vay Yozgat em kuştun. Ve zidetirci çebine. Lazım ecvaka Kurda xwari xistin bike yani. Seride em navgele xwada fikri demokratik, velat parezi, niştimani, azadi khas, aşiti khas, em navgele xwada xurt bikin yani. Yani devlet peşaviya dige, partiye devlet peşaviya dige. Pırsaki bikim ya, ev partiye nu çebin, ev kesinten naskirin, Batman u Ahmet u Urfa u Hamidara, nizanım çend hezar kesa az o xal dilekçe xadanek u bivin endam. Yani ev pırsaki pır mühime, yani çima olur çedbi. Na destimi de gelek tiştene ez bidim xoya kirin u bejim ama bana raportu ihade de tembilav kirin. Ez yani ihade bejim ne ku partiye ke. Komaleke merkeze xo Ankara, İstanbul şuba xoya, Reveberi xoya, Levolatı mecli Diyarbakır Hünnasyon çent havalte de kar dikin. Bereci gelek havalante de kar kirbi. Fakat ev xabatama le Kurdistan'e pır qassa. Komala bخوا زده ناخبته yani karaki vale ciddi naki. Baş ki Salih. Baş gelek spas az yani te gotine ki. Abla parazar bu burun müdreşki bu burun. Na no te fikri xoygo. Na kekemin kek Salih tiştego. Go rojem peş me diyardayn ev em dibinin ev erişim bir rengi pirbin ve Kürt lehmberi ev erişana birexistim bikin. Yani diyar em bibin ev hükümeta ya jî ev iktidara reki nu dayı peşxwe. U tiştê ku em dibinin em bibin her çuqas koalisyoneke em bibin AKP û MHP ser hükme li diyar em bibin di gelek waran de fikrên MHP li ser iktidarê û ew fikir îro Tirkiye bi rêve dibe yani tiştê ku mirov dibîne ew fikir wan bi rêve dibe pir mînakekî balkeş bêjim mesela ji bo vê şoba koronayê li Erzurumê evek çêbû em bibin Bilbao da nivisan bi 10 zimanî nivisandibûn bi 10 zimana nivisandin lê zimanê Kurdî têde tune bû em bibin wiya tune hesibandin. Ev tiştên bi vî rengî diyar dibe ku em bibin AKP ya jî ev hikûmeta ji bo li ser iktidarê bimîne bi her awayî însiyatîv bera destên em bibin wê MHP dide ku em zanin ku MHP em bibin temsîldarên dewleta Kûr e li Tirkiye û gelek bûyerên di tarîxa Tirkiyeyê çi bûye ew mîmarê wan ewin ew têde ne vê rewşê hûn çawa şîrove dikin yani AKP ya ev hikûmeta ketî rewşekî pir xerab di tengasiyê de ye derbel tengasiyê de ye di hundir de mirov dibîne aborî gelek xerab e ber bi xerabiyê diçe em bibên li derbe Fransa li dijî wan bertega nîşan dide dewletên mezin êdîn lêmberî wan derdikeve rehet ne hûn vê rewşê çawa şîrove dikin kekemî. Yani ana kek Salih tişe gogo Kürt gerek çawa bejin yani veya brasti bir şekli ve Kürt veya bejin. Yo Kürt siyasete gidemeşinin. Partiwane siyasi hene. Çünkü prani division em ne parti Kurdane ve HDP ne bir parti Kurdane belki Kürt denk zaman. Siyaset tamam kurtuk yani. İrogo siyaset kavar rekil gel ve neke uçağı evle ben evle ya uçağı bugün bir hava itibaba ve meseleki bar tek istiye gel gezbine bir yana kadar seri konu. Jbere ve keci
پێویستی بێ بکە یعنی ڕێخستنی سیاسی civakî godbî warîda cî bigirin pozisyon bigirin keva û pozisyonki negirin rêk li ber gel nixin gel ber xwe çawa bike bile yaw bikire ev ne mümkün e carekî ji ber vê yekê em bêjin gelek cana em bêjin hinkî bûyer got qewmin li hember wê bertekê got civak nîşan bide encam distîne heta çûyê zarin li Wanê tabela guhertû Qayyum zimanê Kurdî ji wê de îcra kiribû li ser medya sosyal ya medya civakî li ser wê bertek hat nîşandan gokî şaşîtî çêbê me tabela guhertiye li kelekawê de tabela Kurdî bicê xistin ev ya encama wê tabela nûh kir gotimun me nûh kir nûh tabela nûh kir lê bere tabela berê Kurdî Tirkî bi hev rabû yani naber bû em ber hev bû yek tabela bû îca tabelekî nû li ber Kurdî lê ava kirin îca hinkî kesê got di AKP de mezin ya jî siyaset kiribûn bana jî serevkê gotin ki binê we beredayê we bertek nîşanda rastî ev e ki Qayyum xwestiye ki bê ev kê biverme Kurd heta bi vî hawî yani pozisyona xwe li gor ciyê xwe digirin siyaset digirin li wê gorê bigirin encam nikarin jê bigirin li hember vê gere em zanmin ki nêrîna me siyasetê çi dibe be êriş sedemê êrişê Kurdbûna me ye êrişa zimanê me ev e ji bo çi ye yani bingeha vê êrişê çi ye wekuk bingeha vê êrişê ji hişmendiyê desthilatdariyê tê dibe ez desthilatdarim gava ku zimanê te pêş keve tu ji zimanê xwe tu bixwazî bî perwerde bibî zimanê xwe bax bê zimanê te cî bigire û tu ji desthilatdariyê tu bixwazî bi terva were parvekirin vê wê desthilatdariya min kêm dixîne qas dixîne ji ber wê ji hember vê ez jî pozisyonkî digirim yani ji ber xwe pozisyonkî digire hemwelatiyên Tirk pozisyonkî digire ji ber wê ki gava ku vêya hebe ev hişmendî heta ku hebe navgel da ew nayê girtin wazîfa Kurda Kurd çi bikin di hember vêya wêya ew kêkî rêxistinên Kurdan pêşiya tişî jî partiyên siyasî li hember vêya rêkî li ber civakê bixin pozisyonkî bigirin vêya vê pozisyonên li hember evkî nîne yani ev ka nijatperestî hem derxin ev ke îro bên çi îro siyaseta partiyên siyasî ku ser navê Kurda siyasetê dikin vê mesele bi çavê çandan gotin êrîş li jina û li jina û li karker hatiye em cî dizanin ki ew êrîşa wê derê li hember ku kesên mağdur hem êrîş sevan hatine qewmîne evana ne ku karkirme sebep ne diye ku Kurd bûne ji bo yê bûne hedefê van êrîşê hovan e ji ber wê yekê jî siyaset gerekî bi navkirina vî karî van êrîşa rast bax be gel büyüya wî îşya bike gava gel büyüya wî îşya neke li hember wî bertekê rastî nayê nîşandan niha kek emîn cenabê te gava di tiştekî balkeş got te got em bibin ev karên em bibin partiyên siyasî ye û partiyên siyasî divê meselê de xwedî stratejiyek bin tespîtekî dijî de ye lê mirov wexta vedigere em bibin partiyên me siyasî ku em bibin bi milyonan gel ray daywan em bibin cenabê te behsa HDP kir bi milyonan ray dan em bibin HDP lê dest danîn ser şaredariyên wan bi sedan şaredariyên Kurda Qayyum tayin kirin Kurda heqê xwe yî demokratîk li hember şaredariya bikarnanî yani em bibin li şaredariyên xwe xwedî derneketin û negotin em bibin mînak wexta rêzdar Mizraqî kar bi dûr xistin bi 100,000 însan li Diyarbekirê bimeşiya û li wî şaredarê xwe xwedî derketa wek gawa di cenabê te mînaka em bibin Wanê da ew tabela rabû û reaksiyonekî mezin çêbû millet lê xwedî lê ew nebû yani dewlet sistemekî wer ava kir ku em bibin ewlî di civata Kurda de dewlet çi evê ditirse yani ditirse ku em bibin zanin ku bi riya demokratîk riya siyasî riya tekoşîna legal Kurd di nav gel de evê xurt bibin lê dewlet stratejiyekî da ber xwe û em hemû şahîdin em bibin di mesela hata de civata Kurda hat tirsandin îro em bibin partiyên siyasî nikanin berkevin li derve daxuyaniyên xwe bidin
Ama problem tane emine kek Siraç. Problem tane netterse. Sanem noti da erişe daha zede hovana ser kurda bun. İro Kürt behevi mane hevi amana teşkesin. Hevi ne şikesi buna? Gel çıma doj nettersi ama şgirti nettersi yani. Na. Kesi kuat bejim bahasset hazaran kes dikirtike zamanı ceza kvarını. Şu taze ditne işkence ditne meselenin ne? Gel behevi maye. Problem eve. Heviye gel ateş kesin. Evi gava ko niz Cunuba ne yok ki? Yani Cunuba ko ade abakirin. O hevi kenebe gel bir avi be. Necbi avi. Tizir gel bir parti gava kaymat taykirin tabi gel embe ve dil hamgin bu par zorled şu. Tu baver diki ko ez evtmak em gava berşara deri derbas bere khudun avayı nanerni do. Gavam da avayı denin ki kriyare gol ma atın kirne tembirame. Jbere ki em pişta khud ne vederi. Gel kes bir avi derbasna be. Beşare deryada. Leberi çiğ bir ateş kessin. Gel eve bir Cunuba vera bakırın. Jber ve ki siyaset gelir rekar rahat ve bir bakırın da bekler. Sedem abi behevitiye çiğe kek emin. Sedem çiğe. Çi bu sedem ku beheviti çiğ bu ya. Elbet yani erişen devlet zaliki ama zaliki dinmacı kesek o siyaset evmesinin kiriyane var, halatiye var, şaşitiye var, o ke var goyro kimne. Gavane kek salih kala ev ki kala hendek şerem bazar akır. Jüveri hatahan ka ev bir ateş kessin. Gel beyaz bile. Gel iro tisekil peşe kol peşe roje da embezi tisekil kayn go hebi jeb katune. Teni de bijaratne sedenge khud de. Sedi şey susiste şaradar şaradar mesesude sedi şey susiste denk getiriyor acayip. Şaradar da penci getiriyor. Veya ben berko. Yani 10,004 sedi penci bu ve 10,009 sedi şey susiste denk getiriyor. Denk zede beşmara dengaz zede biye. Leberi gel be denk maye. Lehenber tayinkına kayıma. Teni gani ne? Gelek jara emde dazgah adam tena human elvedri. Seçuk mızrak kız dazgahı gavati drazın hemseroke HDP naatiye dazgahı. Em teni man elvedri. Zede bijiş katına o keser libazara Ahmediye meclis parizeru kesin eka bijiş katına de dazgahı da salonu çikirtne. Kem parlamenter vakine kav naat ne vedri. Xo nişani dazgahı ne zane ne gotne kem lehember ve darı zandrine. Hevi çavan eşke. Hevi Ahmet eşkeiro. Yani bu khirete ki emle dereceydi girin. İlo hani ani zaman ezber ve dilemet ticeyi. Siyaset gerek o. Cunuba xo ava bike. Cunuba gava xo ava nake name şebi abi. Gelek spas kek emin nokta ki pir balkeş ani zaman kek sedat ez vegerem divê noktê de cenabê te jî yek ji aktörên siyasetê yê demê de ev çel sal em bibin tevgera Kurd di rêbaza tekoşînê de mirov kanı bibêje bi rengekî em bibin patinaj dike. Yani çel sale em bibin dubare sêbare xeletî çê dibe. Îro em hemû zanin ku em bibin gava de kek emîn pir tiştekî xweş got em diçin Deknaye. Çin dadgehê entenê ne kes nayê em bibên wexta kes nayê em bibên bêmoralî bêhêvîtî dibe. Çel sale cenabê te di navê tekoşîna legal demokrat de dixebite. Ev patînaja siyaseta lê Tirkî lê Kurdistanê tê meşandin gelo edi demawi nehatiye ku em bibin de ev riya nuh de divê Kurd edi dev ji şerên tundî dev şerên çekdarî berde û divê însiyatîv bi giştî em bibin bi destê em bibin siyasetmedarên di legalê de ew xwedî însiyatîvin di wî warî de cenabê te çi difikire tu xwedî tecrübeya û te gelek tiştî jiyaya fermo kek seda. Gelek spas dikim birastî tiştên gelek giring hatin axaftin kek salih tiştekî pir giring binêvî xêz kir. Yani gotirsa min ew e ki ji vira şûn da êrişên girseyî çêbin. Welê xuya ku nana birastî ew xetere heye ew talûkê heye ji ber ku
politika ku devlet demek edi lehundur lider ve leheremi lehemu dünya ile hember kurda meşine hatiye ki asteki veli yani bu yere ku haya anadı ben jaliye ki bu hoşbini telim mezekrin yani hina beşik lpıştwa henekanda rexistinin ve şartı jihane kes jihane kesin xwedî hukum jihane lewelê xuya ku yani hina mina nodî nine biyamin lê ihtimal heye ji wêrê jî derbas bibe ew ihtimal nedure ji ber ku yani Türkiye êdî dixwe de hilnaye çawa dixwe de hilnaye çünkü Kurdê ku li Türkiye li hember va kırınan rabin seri hildin umina bere jibo ire dubejim li hember biseknin cardım mobilize bibin mina bere ew rojne îroje ji aliyê din li rojava ji xwe li wêrê Türkiye gelek amadetiya dike gefa jî dixwe fırsende bibîne dixwaze êrişekî cardım bike tiştê ku li wêrê Kurdan bi dest xistiye li aliyê din li Kurdistanê li Iraqê Kurdistana Iraqê li wêrê jî dîsa ne operasyona diseknîne ne em bêjin gefa diseknîne her gav dixwaze operasyonê pir giştî jî çêke êrişên pir giştî jî çêke ji ber lê qîma xwe jî ne anî xwe mîna dewletek Osmaniyê nû mîna împaratoriyê ji xwe serokê Yekîtiya Ewropa wer binav kir binav dike û dixwaze bi rastî imkan ihtimal heba gebheve gerêdayê lon bêjim dixwaze Yunanistanê tenê bêle û êrişî bike belkî çünkü peymana Lozanê jî naxwaze qebûl bike li wêrê gelek tiştên kêmanî heye û peymana ku bi Lîbyayê re jî çêkiriye di ser wî re dixwaze sazûmanekî ne li dunyayê ava bike lê welê xuya ku li Lîbyayê sekinî li navê rast deriya Spî sekinî Yekîtiya Ewropa helwestek di nîşanda ji ber wê yekê pir biya min vekirîye êdî Tirkiye di werçerxekî de heye yani di vê werçerxê de bi rastî imkan ihtimal zanîn tecrübe yani divê Türkiye helwestekî di nîşan bide çawa helwestekî di nîşan bibe pêvajoyê ku da bu alîkî mafê Kurda wekheviya wa qebûlê wa çareserkirina vê meselê hem li Tirkiye hem jî rojhalata navîn de dikarin gavê xurt bavêjê biguhere lê ev ihtimal ev imkan îro xuya nake ji ber wê yekê jî tirsa min jî ew ê hêviya min ew nexewime lê ihtimal heye ku êrişê ku ana yek bi yek li derdora dibin herçî here girseyî û gelek ciya bibe çünkü ev jî ji bo Tirkiye jî xetereyek mezine beşik berêberê jî ji bo Kurdan jî xetereyek mezine yani divê rewşenbîr jî çapemenî jî siyasetmedar jî hem ji viya hayedar bin hem jî ji bo yani hişyariyê jî hewl bidin ku di her firsendê de bi rastî wekheviya xwe çêkin li ber hevkanê bibin bisekinin bêşik gava em wekhevî dibêjin ber sekinin dibêjin ya jî hewldanên bêdengiyê dibêjin şarederî ew qas hat guhertin çima ev bêdengiyê heye bêşik li ber wî yani şerên xendeqa û şerên bajara vê em tev bi bîr bînin yani pir eşkere bû ku ve ev tekoşîn tek bu çiya ve mirin çeviya ve birîndarbûn çeviya ve wêranbûn çeviya ve valabûn çeviya ve koçberî çeviya tek çêbû evana çêne beriya ku çênebûn gelek kesa dît gelek kesa deş nîşan kir gelek kesa qêriyan ji bo ku ev tişta nexewime lê pêşî lê nehat girtin divê em vê rastiya xwe jî bibinin îro di bêdengiya gelde ew xendek û şerê bajaran sedem herî giring biya min dîsa dikarin merav li ser münaqaşe bikin nîqaş bikin yani siyaset jî dibe li gorî xwe vê bername bigre ber çîrokê xwe û rastiya Tirkiye jî bibîne
Yani siyaseta ku dema me bikek siraş ra de DP'de HP'de medikir İro Türkiye nel veriyor ve çağı graniya meclisi hebu, graniya vekile hebu, graniya siyasete hebu. İro ev grani nemaye. Tesira meclis etine, tesira vekil etine, tesira raya güçlü kemiye. Yani sistema Türkiye be tevahi guheri liser şahseki liser serokatiye hate damezrandın. Yani her tişte ku dikayuma gid serokatiye ra dervast ve hamu çapemenil veri, hamu aboril veri, hamu evlekari veri, evlekari evkas peşte cüda u taybet bu ku meseleci kimine İstanbul'e yekineyin evlekariye saz dikin u ev ne be yekine müdüriyeta emniyeti ve greda ya jiva Ankara'ya ji rast serokatiye ve gredayı ka ev jibo çiye derekeri jaliyedin ev çiye hoca derdike ve televizyona da have 2000 selefi komaleyin va ana biçek dibin jibo çi dibin amadetiye çi dikin ki Livanara çab digre sedem çiye ka emvana jî dibe birastî jî hayedar bin. Ji ber vê yekê birastî belê yani nefşame bawer dikim meteva digo em ê tekoşînkî bidin didin ki em zêde me çi da çi girt ve zarokê me rehet bikin lê welê xuya ku ihtimal heye zarokê men hin di şertê pir nexweşte jiyanekî bidomînin. Ji ber wê yekê jî ez jî bi kek salih ra kekemîn ra bi rastî divê siyasetek nû ava bibe nerînek nû ava bibe û karibe ku gel evet değişik divê di zemîna demokrasiyê de be. Yani werim pir sate li vira dema şerê çekdarî li Tirkiye zû da tije biye. Nokta. Biya min. Ji bo wî jî ji bo wî jî siyaset dibe kesê ku siyaset dikin, kesê ku divê warî de bîrû xwedî bîrû bawerîn û xwedî tecrübenin xwedî em bêjin imkanên divê ew hemû li gor şertên Tirkiye jiyana îroyên bajara kuça aborî çand û huner û li gorî wî divê ji nû ve biafirînin rûnin li ser xwe li gorî wî biafirînin yani ev paket ji derve nayê ev paket ji ciyekî nayê ev paket ji li gor siyaseta em bêjin çek nayê bisazkirin yani ev nirxana em bêjin di siyasetê de bên qebûl kirin ez bawer dikim imkan û ihtimal heye ku siyaset carekî din karibe baweriye bide gel baweriya ku kekê emîn dibêje ve baweriye bide yani dema ku di kuçadan mirin hemû dema ku insan ji malê xwe derdiketin bawer nedikirin ku êvarê werin mal êvarê gavara diketin bawer nedikirin ku derkevin serê sibehan wê demê ne ditirsiyan îro ditirsin tirs heye beşik lê ne bi serê xwe te sedemekî esasiye xencî wî siyaseta ku karibe hedefekî dayine berte amacekî dayine berte rê bide berte û baweriye bide te ku bi wê siyasetê re bi te re dimeşe û ew bi te re be wê çaxê bawer dikim imkan ve ihtimal heye ku biguhere. Gelek spas kek Sedat ji bo ev dîtinê te yê hêja bi rastî kek emîn gavade tiştekî pir balkeş got em bibên wexta siyaset medarên me wexta serok şaredariyên me di dadgehan de ne ji alî xelkê xelk bi dengê xwe bi raya xwe bi her awayî li şaredarê xwe li evê xwedî derdikeve lê wexta li ber wê deriyê dadgehê de tenê parêzgerên me bimînin ew ciyekî xemgîniyê ye lê ez vegerim alî kek salih cenabê te gava di behsa em bibên li Tirkiyê di demên pêş me de te got karê em bibên bûyerên gelek xerab derkeve te behsa siyasetê kir di siyasetê de dengê min nayê denk nayê bawer dikim di ewa te de problemekê ye ew bû ket em ji kek emîn dest pê kek emîn gava di
تشتكي بر بالكشكو بحثاوي مغازي برسي جاوي برسم يعني روش بر خرابه يعني عم بيتشا بر خرابه خرابين جالي قوي gelek girtiyen siyasi lehundurun, siyaset medar lehundurun, o gavadaki eksedat evki pir tespiteki baş em ben edi li Türkiye yani vekberi parlamento tuneye o em ben hamu hez hamu kuvvet destek yek kesi de top dibe dibe evde dibe Kürt siyaseteki çava bimeşini yek dibe edi vegerin mala xwe wek xwe bin bi talebê xwe êdî vekirî derkevin pêş û ev talebê xwe pêşkêşî ew ê bikin ku karibin ji nû ve di organîzasyonê de karibin gel bigirin paşxwe divê rêkî çawa hilbijêrin gorî cenabê te pêşî siyaset be bi îrada xwe be yani li gora rewşa gel li gor wê tev bigere siyaset pêşî gere li wê gorê tev bigere gava li wê gorê tev negere wê şa rastiyê nabîne siyaset yani tiştî rekî rastî nade berker hêvî şikestinî heye Türkçî heye nikek sedat qala tiştî go ew berênga erken devletê hev cuda cuda min bêjin birêvbirî û yasayî min bêjin darazî ji hev cuda cuda bin îro tiştekî bêjmek mînak kî sibê derderê parlamentoyê wezîrê karê hundir bêje kî polîsa bişîne wê de bêje me parlamento fes kiriye hemû parlamentoya bigirin bi çav bikin li hember vê tiştekî gol hember wê derkeve daraz kê heye na hêzekî din heye nav devletê da tuneye ji wê wêkê îro teminata çi kesî tuneye yani duê rewşê dan em siyaset pêşî gerek vê tespîtê bike ji vê tespîtê kareyekî çawa bide pêşiya xwe di nav vê pergalê de vî şeklî de rêkî tuneye rê nemaye tê da elbette alîkî va devlet ji ew kê istifade dike ji şerê çekdarî jî istifade dike ama tenê tene xwe sebeb nehebe îro rêkî rêka daye bere gotiye kî dibîm ya salê çûyî dixwaze wê hafıza xwe jî xerab bike ji bîr bike devlet wê hafızê tamamî hinda kedî dibe ew tuneye me tişkî wisa nekiriye yani li haborê divê tune bûme min müzekere nemeşandiye yani grava İmralı'ya dikine kam nemeşandiye min kamera neşandiye çeye kandile yani düyavi devlet veya tamam icbit keyo ve hafıze hamma ve hafıze icbit ke çift teşekkürler ve ki ne muhatabı jimara dişi meseleler ne muhatabı esta muhatap nagrim diye çima ve deme Kürt de siyaseta Türkiye ciddiye de be ısrarın eğer em bibin dibe mesele de pir vekiriye Kürt çima dibe hata Türkiye ciddiye de pir be ısrarın dibe yani qestamini bistekberi vegerin mala xwe dibe edi Kürt bi talebe xwe derkevin pêş em milletekin mafê me ji millet bûyînê ev li gor min yani vegera malê jî ne mesele ne çareye ji vî karî ra îro hêza me digîjeyê zam qewete ka me heye ku em bêjin ki em li gor xwe em desteledar bin em ji vê mecburin ki çarekî bibînin navê pergalê de xwe çarekî bibînin bi şeklê çawa bigîjin mafê xwe esasî teminata me çawa bikin li ber vê tekoşînê dimeşînin îro ku biya bi xwe ew hêza Kurda hebûna Kurda îro li başûrê Kurdistanê referandum pêk anî ama encam neda ji ber wê yekê em zanin yani hêza me çi ye em çikarim karbînin siyaseta me jî gere beyazan be tiştekî dijî rasyonalîtiyê nabêjim na anka em bibin cenabê te bîsekberê behsa parlamentoyê kir te got em bibin sibe wezîrê derkevê daxuyaniyek bide bibêje vê parlamentoyê em fesih dikin Kürt hemû Kürt dengê xwe bidin em bibin partiyên Kurda kî em bibin serbayê HDP jî siyasetê dike hemû Kürt demê raya xwe bidin HDP jî HDP vê hejmara milletvekiliya kanî siyaseta Tirkiye giştî bûgerî nikane bûgerî nikane bûgerîn hejmara wî têr nake
لێ چی هەیە ئەم ببێن تو bi talebê xwe derkeve tu bêje ez terefekî mesela aktuel em bêjin ya vê taliyê em bibên tedî her 10 sala carê partiyek de dixin pêş me demakî em bibên AKP derxistin niha em bibên behsa CHP dikin sibe behsayê din dikin her rêkî din nîşanî me digin qesta minî em vegerin mala xwe em bi talebên xwe herin yani em çi em Kurdin em milletekin welatê me Kurdistan e neku di mesela em bibên di asta bilind e Wexta em bi talebê xwe biçin bi partiyên Tirkiyeyê re rûnin em bêjin ku wele em terefê Kurd ev telabena ji we dixwazin û dibên hûn bi vî şeklî bana di magzagona xwe de bi cî bînin. Bi wî şeklî wexta Kurd biçin bi Tirka re rûnin wek terefek kanin gelek behva bi destê xwe bixîn. Ya din jî em bê pirsa Kurd ne mesela dengdanê ye ne mesela parlamentoye gava din we behsa Başûrê Kurdistanê kir Başûrê Kurdistanê wexta deselatî derbasî destê xwe kir bi hilbijartinê nebû ki em bibên dewletên şikil didan dunyê bi wan re rûniştin wê magzagonê çêkirin wê magzagonê de em bibên mehvê Kurda hatin dest nîşan kirin Kurda di müzakerê de bi ser ket ev li Bakurê Kurdistanê jî pirsa Kurd û Kurdistanê ew bi müzakere bi terefa bibe lê divê Kurd Ewlî wek xwe bin bêjin ku ewle ez milletekim talebê min ev e ez bi talebê xwe hene lê Kurda em bibên gava de min wê pirsê ji cenabê kek Sedat Yurtaş pirsî hesta min ew çend sal e em patînaj dikin ew her em yekî dedî mesela dibe ço û gîzer yek carna anka ew ê zexteyê ser ve datînin piştî demekî em ê bêjin wele partiyekî Dava Partîsî Gelecek Partîsî nizam kî baş e em wan re îtifaqê bikin lê wexta em îtifaqê bikin em ê ji bo demokrasiya wan bikin dibe em wek xwe bi wan îtifaqê bikin wek aliyê Kurda em wan îtifaqê bikin heger vê rîyê em hilbijêrin em ê kanibin bêtir em bibin aktörên siyasetê bin ama anka tedî wek mînaka yani em ji bo xwe derin ji bo xelkê derin mehsiya em ji bo xwe derin kûsiya em ji bo milletê xwe tişkî nakir divê êdî tevgera legal mesela tespîta kek Sedat û ya cenabê te dicî de divê em di noqtakî de lehev bikin êdî şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê niyada xwe tije bûyî divê hemû însiyatîv destê tevgera legal sivîl ya demokratîk de be ev ya êdî pir eşkere diya be lê divir de jî divê Kurd münaqeşa wî bikin yani em bibên bêjin êdî em bi kîjan talebî bi kîjan rêyî gava di cenabê te got bi kîjan rêyî em ê xwe bi rêxistin bikin çawa em ê derkevin pêşberî wan divê em bana bipeyvin tu çi dibêjî kek Sedat divî warî de em te gudarî kin anka bi rastî berê de yani wexta ku siyasetê de hûn jî divê siyaset yani siyaseta demokratîk tayîn bike yani heya siyaseta demokratîk tayîn neke bi rastî li wêrê astengî çêdibin bivêne vê siyaset dixetime ji bo ku dîsa jî dikare bixetime çünkü siyaset bi tenê kesên siyaset dikin bo ve girêdayînin e gelek faktorên din jî hene yani lêbelê çi dibe mesela wê çaxê nikarin zêde û zû bi zû bi rehetî mahkûm bikin lê em bêjin bikin kriminalîze bikin gava ew derfet ji destê wara be di dinyayê de hîn dikarin mirov dengê xwe zêdetir derxe bi rastî jî îhtimal heye ku hatiye ciyekî welê lêbelê divê yani biya min ew jînê ihmal kirin Kurd belê siyaseta xwe bikin lê Kurd bi tenê yani di erdnîgariya Kurdistanê de najîn ev jî rastiyeke yani İstanbul îro di dünyayê de bajarê herî mezinê Kurd e ev jî rastiyeke yani welatên bajarên mîna İzmirê û Edenê û Antalyayê û Ankara'yê û gelek ciya nüfusu hejmara ve gelek zêde ye ji ber wê yekê jî yani dema veger tê gotin bi tenê em bêjin
اردنگاری قدیم نه حسب یعنی لحمو ترکیه بلابیه و سیاسته کی کرداجی دوی گوری همو و نفوس به لدار خستن yani ya rast livra ve aştiyane demokratik u siyaset yani navenda siyaseti ve naverasta demokrasiye be legalite be haya lüveri jikem be brasti ev siyaset nikare zede peşiya xwebeke yani ez bawer dikim hewlê ku niha tên dayîn jî ji bo wîne ka encam tên girtin naygirtin ew jî nekifşe partiyê ku nû çê dibin bi rastî mesela mîna dîta me ve yekî hevdîtin çêkir bi Davutoğlu re tiştên gerek balkêş hatin gotin gelek tişî ji xwe ji ber ku ji çapemeniyê re girtî bû medraya giştî de jî parve nekir û tiştê ku ji me jî xwest ka hîn bi rastî me çê nekir dixwaze mesela di vê pêvojeyê da çi hatiye nîqaşkirin çawa çêbiye bi xwe dixwaze bi saziyên sivîl re nîqaş bike ew jî tiştekî balkêşke hêvî dikim em ê wî jî karibin bikin ji alî din bîst û dudiyê mehê Alî Babacan MHP re hevdîtin çêkira lê belê ji ber ku him bi rastî bavê wî him xezûrê wî nexweşin ji xwe di raya giştî da jî tê zanîn me tehîr kir ji ber wê bi xwe jî koronayê ji xwe yani ya min ev siyaseta nû dikare ji bo hinek tiştî biguherin bi îmkanekî derxe lê belê ez jî kek sal hera kek Sirac û Emin Aktar re yani lê belê Kurt di nava xwe de îro hejmara partiya jî zêde ye hejmara siyasetmedar kesên serbixwe jî zêde ne yani divê di nava xwe de karibin esasên siyasetê belê yani kesê Amerîkayê ji nû vekifş neke bi rastî esasê wî jî derketine rastê yani li ser wa esasa behev bike talûkê ku henin destnîşan bike siyaseta ku çê dibe kare hîn ji berê rastir dayne em bijin ciyekî li ser wî pêşte bibe yani imkan ji her demî jî bêtirin bi rastî imkan jî tecrübe jî ji her azmûn jî ji her demî bêtirin ji ber vê yekê yani ez hêvîdarim ku êdî ev bingeha siyasetê jî were guhertin ji bo ku gelê Kurd Sûdê ji vê demê bigire çünkü ev dema bi rastî hem talûkeyê pir mezin di nava xwe de dihemlîne hem jî firsendê pir mezin dihemlîne ev korona û guhertina welata û guhertina têkiliya yekayek insana û tiştekî nû wê biafrîne ev tiştê ku nû tê afirandin divê dîsa sed salekî li Kurda ne de wenda kirin gelek spas kek Sedat hediye dîtin taliya bernama xwe ji hevalên re jî daxwaz bikim gelo pirs hebin pirs tune bin ez karim gotinê min hene mamosta têbêje kek sal ezê werim hîn ne xelas nebûyî têbêje ez belkî xelas bikî na xelas eger pirs tune bin em pirsekî kek Mîrzayî dibe kek Salih komela mahfê mirova komela navnetevî çima navenda wê li Ankara'ya çima li Diyarbekir li Hewlêrya jî li İngiltere nine kek Mîrza pirsekî wer ji cenabê te pirsiye kek Salih ez niha beşpîr bidim belê fermo na komela mafê mirova a Sêrt a Tirkiye serbixwe ye bes endamê komalan mafê mirova ê Ewropa ne navê wan İngilîzî ne ez baş nizanim biburin
yani hevler و ایران سوریه وانا جدانن yani. Ya Türkiye serbixoya sal 1000 و işte peşa su şah salat avakırın. Ya Türkiye khase Türkiye endamı komale mafı mruvan en Avrupa'na, dünyayına. Baş kek sana. Diyarı Em dikarın Kurdistan'ı cüda tişteki hava bikin yani. Belki em pe hezin u em pe takatın u em pe siyasetin em giredayı Ankara'nın u xabatı xadı ki jbere ve vakti Akın Bürdar rahmetli şehit Vedat Aydın bir kere hem o havalan dınasın yani. Tavan dınasın yani. Eğer tu mafya xaftını bilir mi az çend tişti bejim. Az ya bugün bitebirsa. First yedin tune be az hediye diyem ten Talya bernama xo az gotine ve Talya bigrim u az cenab te dest be bikim. Kek Salih fermo gotine xo Talya u tu çut xaze beje fermo. Keç Mirzara silav ve hürmet van havalın diaspora bizler ve olat na gelek minak hene ku em bidin ve yani ev erişin ku liser Kurda cihela devleti ve hela kesin civake de denastirin hene yani nimuna roboski yani nimuna katılkırna Hrant Dink Avatat Aydın Ava Suratı Piştimina Rasmi Tahir Elçi yani bana serexwa fikrandinek peviste yani serviya şuruven ciddi benkirin. Ev xarabkirina Guristana pir mühim dibînim. Arabosî min behs kir yani ew eşkere yani katliama encam bî gelo. Ev tenet dixweya kirin ku Kurd yani siyasete xwe de belavane bi siyasete xwe de jî neser komê herdûnin yani. Ez barim eger min şaş fêm nekir ve her du parêzerên hêja jî vê êrê de tecrübe wan hene îşaretê li wê noqtê kir. Ez jî dibêjim ji Kurdara ev 10 sala çek xeter e. Zarar daya Kurda. Ev şerek çekdarî ve 10 sala dawî de taybet dibêjim yani. Belki ez destpêkî jî vî şerî napijirinim ama van 10 sala dawî de ev şerê xeter e. Zarar mezin daya Kurda ve ez iddia dikim. Her inş pisporun leşkerî bipirsin. Êku vê hêdê de ya askerî leşkerî bipirsin. Ev xandek komplovî li ser gelê Kurd. Pir balkêşe Cizîr, Sur ve cihindî tên zanîn yani taybet Kurdî da axafta, Kurdî da axaftin, Kurmancî da axaftin rojane ve cihê welat parêz û demokrata bû tev hatin xirabkirin yani. Şirnex herin şirnex bibînin yani tu navgerî şirnexa kevin tune yani. Ji ber hêlê ez dibêjim ve ez îdia dikim vê hêlê de çi bê serê min jî kê min tedî jî kiriye bêje komploy vê dijî Kurda. Girêdayê hin tiştê ji derve bînî hundirê Tirkiyeyê. Ew qas gel diça, ew qas insan diçan, heyet û komîte şirnex çûn başûr jî, çûn gel serokên HDP jî, çûn bas saziyên sifîd gotin bila ev bajarê dî xirab bîne bila şirnex xirab neşbe, tek nebin. Gotin na wê ev bidûme yani. Netice Kurd ez bêjim. Bey şer siyasetik legal, demokratik hundirê xwe de jî demokratik ji Kurdara pêwîst e ve em nexweşiyê xwe êkevin salê heştê not zanim çi vana tev bidin alîkî em nebêjin ew filan grûbe, ew filan grûbe, ew filan grûbe yani. Ve zaten tiştê xirab dikin jî ew kesin siyasetmedarek kevinin. Ez eşkere dibêjim yani. Siyasetek nû, tehlîlek şûrvek nû ji Kurdara bêkirin. Em hêj siyaseta me li ser salê heştî ser heştî not belkî pêşî angajî. Ew siyaset nameşe. Civaka Kurda hatiye guhertin, Atırka hatiye guhertin,
اول 40 سال اف شرعه هبو انسان ها نگوارتن باجار ها نگوارتن که آمده که بن سال هشتیم او در دخانده و آمد تون نه یعنی آمده که نویه باجار سرتشی مردنیشی همی درجی یعنی بیست جوا که من نو و به شروع کرن هر چی بجی از سیاست دموکراتیک لگال اشکره دخوازم و استدمجی یعنی که اشتراش توی زانی فقط وکو امیجن اختیف تده کارناکم کردار ایکتی لازمه جبوی تو بگیجی هفدو جی شخص جی بگیجن هفدو دیسا تعویز لازمه هنه که اج باخوا بابیجم گاوک نیزینگه ببین تو جی گاوک نیزینگه ببین ام بگن هفش کردارا عقلک حزرک هوبش لازمه نه تنه کرده باکو نه تکوشن اما کردا همو پارچه دیجی هفدو به هات گریدان هفدو به گریدایه ام نکو وانا رخنه بکن ام آلیکاری دستک بدن وانا یوانشی آلیکاری بخوازم بله صالح دی گوتنی خواهی تانی تمام از بارم درد خواست از بینم زمان تنه اول نقطه از بیجم یعنی ام خبات دموکراتیک küçük نبینن گلک حوالا از بینم که مثلا چه خبات دموکراسی نال آلمانیا اون نخیره دموکراسی بیا که چه باعث سری و اگر ترکیه ده دموکراسی روی مثلا کرده نیویجی حل ده بیانی یعنی گلک که داخل ده بیانی دموکراسی به ترکیه فایده که بازن رو بدمه ام خواهی خستن بکن داخاز خواه سیاسی نتوی بدن پیش کو امر خستن و نم سر بکبن کو ام نر خستن بن بیز بن به طاقت بن ام خرافتر جی بن سلام و حرمت بو تماشاوانا سلام و حرمت بو هر دو پارزار نجا بمن خوشیه ده بمن خیر گلک صعب ام کیف خوش بون که صالح به بشریت ولا که کمین دسپیک دجمر گوتبو از بچم جبینه کیدن جبلاوی دبی ام زوج جبینه وقت نیاجی ام ببین گلک پرسین مهنه از بگرم عالیه کک امین گوتنه خوی تالیه لی پرسکی رشید ازداره هی از در خیدم پیش نظام مپرسه خوان پرسه ده اجبویه پرسه ته چه بیجه و گوتنه خود تالیه بویه گره بده از بردب که دمشتاش اینم راستی میکنم سناوی بیجم لیبره سیاست ده جارنا کسی گل همبر مرب زانه رویه وانه راستی نشان بده دبکی مرب جانه تشتا بیجه بیهاوی yani zava goras saras mene gotne zmine tabi lokaşya merun naçe lokaşya merun naçe ama jali ne kavazi gavat siyaset büyü abi girti demektaş siyasete godu meşine nerine gavale mi tiseki de evki halati ki gotna biyatne büyü bari tamam lamber ve şu ve canı ki go go ki zmine merun bejim دنگی تنهایی یک چیه yani ben az karım sen abi teşekkür kabecim lebele yani gava go kurdaki hissiyatam tıpırsi burası yani teklifa taşte xwarne çunne lokaşyam jine çu ama de siyasete hepsi mergor xoşyamar ve rasyonelite kavi ko rasyonel ve bu atı gotne de duvarı siyasete ve çarçove da garmer şuyor ki یک şey ama ceheti betri ro gotnam davi ihtiyacame be hafıza ki kurt be hafızane işte do kavmi serevanati rojbirtken kek kavane katıştine ka go ki gom davet kıltışkine ka go dema 2015-2016 da Davutoğlu Sarıkazir bu. Daviye 2014 da keksada tilvedir bu tamamı bakuri kısmına bir çıkar kesa davet kırbu civin kim marakır. Rahaye. Dama erişe göster kurbanı video demeydaji. Ve çayır basırat mesela fikr romanı xani bu zaman. Ve çakır desladar bu iktidar da sivida bu. Letişe ki bikernani. Jber ve ki ve hafıza gelen nube. Yani siyaseti gaba nube kese
ve hafıze devir bike. İroy mesela zıve tablo edinirim kek salih, kek sedat, o cenabette kek silat ve beri siyaset eski ve nas siyaset ciddi. İro bu ters duri siyaset yani. Ne nabıcı ben nav siyaset etmek ve aktifçi ne gün ama zaten ekaz o hafıza ve tecrübe ve siyaset era pevisi pe ki on parve kum var. Siyaset ve istifade bike. Siyaset ro ve istifade nake. Siyaset ve her ro nefşeki nute junuva siyaseti tarif ke. Gava junuva tarif bike peşiyavi beri go çubuye ve jbir ke. Gava go kurt khodi ve hafızayni ve hafızış kuravanıken peşaro jamarazi her gav peşiya mehin ki keserken van halatiye go berekliye medis junuva bike. Junuvaların kapandan belki. Hiçki usabejin. İro ihtiyacım öbeye. Ne go ambejin ve garam maliye ve ne garam. Ama mala konuş go. بدل مالا ما ولا تمام بدل دشي اول شكل سياسته قام شنو بغارين ايش بندي انه نرين كان نو او حافظه خوجي استفاده بكن حافظه شرابات في سيا ما به الظاهر باشه كمين يا او تشتكو كك من تدس نشانكر مهمه د سیاست لگال دموکراتیک ده بردوامی تنه سدما بردوامی تنه بجیان ببین حافظا کی کردا یا ببین ماینده نامینه نکانه بیارا بشوپینه نکانه مداخله بکه جناب تجیزانه ام جیزانه که صدا چی باش زانه سدمین ام ببین قدروین ماینده لور نما بویناوی ام زانش بوی چیه چونکی او تبدیرا لگال دموکراتیک به تناسر خود نکانه حرکت بکش بوی حافظا کی ماینده نامینه ککسه داد گوتنه تی ایتالیه بگرن کیف خوش بونی رو هم تره دکتن به برنامه پشتی دمه گیدریش محبود دی ارمو ککسه داد گوتنه خوی ایتالیه بیجم gelek spas dikim yani jî silaf û hurmetê xwe ji temaşevanê wan ji we ji hevalê bêşdar bûnekek salahkek emîn û ji te re dikim bi rastî gotina dawî gotin naqede yani lê dawiya dawiyê jî gotin wê gelek tişta tayîn bike wê şikil bide welê xuya ku dibe naveroka siyasetê ji nû ve were nîqaş kirin û nû ve were saz kirin yani gelek amûrên ku hene ji xwe hene nekê min jî bi têra xwe zêde ne lê welê xuya ku amûrek hene em bi têra xwe bi xurtî nikarin bikar bînin û derfetê ku bi dest xistine me ew derfetana em ji destê xwe winda dikin bi awayekî û em nikarin bi têra xwe bi têra yani tecrübe, nüfus, erdnigarî, têkilî lê xwedî derkevin. Yani mînaka herî mezin bêşik mesela kayyuma ye, mesela şaredariye ye yani heye ku ji ber ku giraniya meclisê nemaye ji ber wê ki wekîl gişa nagirin hindika digirin yani digirin lê gişa nagirin ji aliyê din ve kifşe ku kanûn mahkema kanûna bingehîn jî cudatiyê dike nava wekîlan do ji bo ew kê biryar da ihtimalek mezin divê vegere jî bi hukukî vegere çi bû navî CHP ew ê vegere lê ji bo Kurda ew biryar nehat stendin yani mahkema kanûna bingehîn jî du bendiyê dike nava wekîla nava bijartebûnê ji ber wê yekê jî îşê me karê Kurda bi rastî pir zehmet e encah em yekîtî bi hevrabûn ji nû ve nirxandin belê yani nirxê siyasetê ji nû ve saz kirin yana siyaset hemû ji nû ve saz nabe bêkirin ihtimala xweparastinê ihtimala pêşvebirinê ihtimala tesîrek mezin hiştinê hîn zêdetir wê çeve silav û rêz ji we re gelek spas ji bo beşdariya we û me bi hev re bernamekî berhemdar derbas kirin gava din em bibên kêkemîn got em li mala xwe ne rast qesa minî li mala xwe em siyasetekî Kurdistanî bimeşin
بمشینن اوه هیم باشتر به تماشاوان هجدا ام هاتن تالیا برنامه خواه و دوی برنامه مده تشتی کو درکت پیش تشتی کو امکانم بیجن دوی سیاست سیویل لگال دموکراتیک خودی انسیاتیف به دوزا کردا دوزا کی مشروعه دوزا مشروع به تکوشینا سیویل دموکراتیک و لگال تی مشاندن جبوی ویه که حتی برنامه کی دن امجوه خاطر دخوازن بمین دخیر و قشیه ده و روش باش روش باش روش باش روش باش Thank you.